Ve bu çîrok jî serweye ez naxwazim dirêj bikim dema jiyana xweş dest dide her du hêr jî dibên welatiyê me em ê wî bivin. Dikin nakin li hev nakin wî datînin ser taetkî dibe her du hêr jî herkê ji xwe tabutkî çêkin sibê werin her du hêr jî tabuta xwe bibin. Her du hêr jî dibi sibetên tabuta her duya jî giran e ana du gorê wî li hene. Di çavkanîkî ez bawerim li a werez wîsê dibe du heb gorê geda jî cem a wî hene dibe hê zarokê wî ne wekî din derheqê veya çîknedî. Hozanvan helbesvan feylozof çîroknivîs û destanivîs ji zanyarî û perwerdehiyê hez dike medrese digere li Cizîrê li ber destê melayê Cizîrî feqîtî kiriye tev di jiyan bi hevdûr hinek beyt jî gotine ez bawerim. Av û av çem û çemgeriyayê cihê warê wî bêtir behra wanê çemê Dicle û Firatê ye. Di navbera her du çema finekê dibin û çemê Dicleyê li ser rê darek tuyê heye li binê wê dara helbestnivîsî li gorî heremê bawerîkî were jê dibe kî li binê wê dara tuyê binivîsîne rêzika wî nivîsa wî xweş tê wer tê gotin. Dibe ku yanî wê dara dibên li binê li kêleka çemê Dicleyê. Ne bi zimanê serayê ne bi wêjeya dîwanê bi ziman û wêjeya gel helbestê xwe sazandiye. Helbestvanê gelê bi Kurdî nivîsiye û zimanek gelerî bikaranîye. Kurdiyek vekîrî heva. Hinek peydê Erebî û Farsî jî di nav hebin ama gorî wê demê pêwîstiya demê ye. Pesnê axa û bega nedayê du kesî û kesek teqlîd nekiriye. Ji bilî çîroka Şêxê Senan ez bawerim Ferîdeddîn Ettar berî wî nivîsiye. Her dem xwe ji zanyara kêmtir dîtiye ji melayê Cizîrê gotinê ku gotî tu roj ez heta bim. Yani xwe ji zanyara kêmtir dîtiye dilnizmî. Yek ji wan hozanvanê kevintirîn yên ku bi zimanê Kurdî helbest nivîsiye di dîroka wêjeya Kurdî de cihê wî bê hempayê. Feqîyê Teyran yekem kesek û di wêjeya Kurdî de helbest li ser tabiatê evînê axaftina teyr û